Berî hûn min dialeqênin, ji min re qala genimên spehî bikin. Ew genimên ku qedera serê min û wan yek in. Ew genimên ku ji kerba min wê pistûyên xwe devê tirpanên jê bikin. Berî hûn min dialeqînin, ji min re qala mêraniya serhildana genimên serjêkirî bikin. Û heger guleyên we pir bin, cercûreke sax li ser hev berdin. Berî hûn min dialeqînin, ji kîsê min an jî bi zêrê jina min ji min re kulmek heyateke çardehder bikirin. Berî hûn min dialeqînin, heger hûn ê jî daxwaza min e dawîn ji min bipirsin, te dît adet e tê pirsîn, Daxwaza min ev e, guhdarî bikin. Herin û ew parîkê goştê sunetkirina min bixwin. Berê hûn min daleqênin, çavê min vekin. Ez ji we re dibêjim çavê min vekin û heger hûn mêr in li hundirê wan binêrin. Piştî we ez daleqandim, bi şewheteke mezin tecawizî meytê min bikin. Serfîraziya xwe ya nemir bi şerabê û bi goştê meytê min î bi raştî pîroz bikin. Ez jehr im, piştî ku ez xwar im li hespên xwe yên hasinî siwar bibin û bicehmin.